هەلبەسوان و نویسکارێ نەمر ئارشێوی ئۆسکان di roja yekşemê de di 25 mijdarê de 2012 li nexweşxaneya Hamburgê li Almanya û piştî kêferatek dirêj bi nexweşiyê re koça dawî kir. Arşevê Oskan di sala 1967 de li gundê Birkenêsê di navbera bajarê Dirbêsiyê û Serêkaniyê de ji dayîk bûye. Berhemên wî yê çapkirî. Romana Geştiya Penabera û çar dîwanê wî yên helbestê hebûn. Barbank Qedexeyê, Kêgulçînî, Hêviyên Birîndar û Xewnistan. Arşev wisa dibêje. Di sala 1967 de li gundê Birkenêsê di navbera bajarê Dirbêsiyê û Serêkaniya Binxetê de ji dayîk bûme. Li gundê me ji bilî zimanê Kurdî nayê axaftin. Dayîka min heyanê koça dawî kir jî hînî zimanê Erebî nebû. Bavê min bi sê zimana zanîbû: Kurdî, Erebî û Tirkî. Dibi jî sedema zimanê dayîkê be, zimanê Kurdî li cem min tu toz nehat ser û pîrozbahiya xwe bi xurtî parast. Dê û bavê min wek hemû malbatên Kurd bi jiyana çandinî û xwedîkirina heywana ve mijûl dibin. Bavê min ji êl û eşîra ezîzan e. Her wiha gundê me ji 120 malbatan pêk tên û piraniya wan ji mala Oskan in. Oskan bavekî mala Bozo ye û Bozo jî yek ji şaxên êla ezîzan e. Min xwendina xwe ya destpêkê seretayî li gundê xwe kir û ya navçeyî li bajarê Dirbêsiyê û her wiha lîse li bajarê Hesiça. Di sala 1988 de ez ketim nav leşkeriya Sûrî, ya ku bi darê zorê her kes didan ber xwe û ew dajotin leşkeriyê. Min leşkeriya xwe li ser Derya Spî li ser pişta geştiyan derbas kir. Li bajarê Latakiya an jî bajarê Ladiqiyê, başûrê İskenderûnê, heyanê sala 1991 ez jê rizgar bûm û vegeriyam gundê xwe. Berhemê minî piştî leşkeriyê, piranî helbest bûn. Di pirtûka minî yekem de Hêviyên Birîndar di sala 1995 de cih girtin. Helbestên minî yê piştî sala 1995 de di pirtûka minî diwem de bi navê Kêgulçînî di sala 1999 de çap bûn. Lê mixabin ji ber sedemên teknolojî, pir şaşî û kêmasî di rûpelê wan de peyda bûn. Min xwest ez wan her du pirtûkan û ya sisiyan awazên evînê 2012 bikim wek yek pirtûk û bi hev re çap bikim. Ev berhem di baweriya min de dê têke bi destê gelek hunermendan û dêsûdê ji wan bêne wergirtin. Berhema minî sisiyan Berbank Qedexeyê di sala 2001 de bi helbestên serbest çap bû û bû yek ji weşanên kovara zevî. Di sala 2001 de me biryara derxistina kovara zevî da. Ez bûm sernivîserê wê heyanê dawiya 2003 10 hijmar jê derketin û bi derketina min ji welêt ew jî rawistiya. Di sala 2010 de pirtûka minî din a helbestan bi navê Xewnistan jî ji weşanên do derket. Her wiha berî wê wextê min desta vê tibû romanê û ji weşanên do di sala 2010 de romana minî yekemîn Geştiya Penaberan derket. Niha li Almanya dijîm, bavê sê zaroka me du kur û keçek. Di sala 1996 de zewicî me. Arşevê Oskan, Hamburg, 26 Mehayekê 2012.